Îhtiram û teqdîr bi dilekî fereh em ê guh bidin Serekê Partiya Yekîtiya Demokratiya Kurd li Sûriyê Heval Ismaîl Omer Bavê Şiyar fel yetefeddel bil erebî. Dostno, hevalno, xelkê me yê hêja. Em zor we spas dikin, we pîroz dikin ji bo azadiya hevalê me Şêx Xalî, sekreterê partiya me. Ji ber hevalê Şêx Alî ne girtiyê malbata xwe bû û ne tenê girtiyê partiya xwe yê. Hevalê Şêx Alî girtiyê doza we bû. Hevalê Şêx Alî girtiyê tevgera kurdî tev bû. Hevalê Şêx Alî girtiyê tevgera demokratî Sûrî bû. Hevalê Şêx Alî girtiyê peyva azad bû û hevalê Şêx Alî girtiyê mafên wenda bû. Dîsa pîroz dil we vegera hevalê me Şêx Alî, dîsa vegeriya nav we, vegeriya nav hevalê xwe, wê piyê xwe bide piyê hevalê xwe di Partiya Yekîtî Demokratî Kurd Sûriye de. Wê piyê xwe bide hevalê xwe tevgera Kurdî Sûrî de û tevgera netewî demokratî Sûrî de. Em ê tev di bi hevdu re bixebitin ji bo welatekî demokrat xelkê me tê di mafê xwe peyda kin. Mafê wî netewî çê rêzanî, çandî û civakî. Û di wî welatê demokrat de doza kurdî çareser bibe. Ez dixwazim bibêjim zindan ne ciyê miletê me ye. Miletê me ciyê wî heyatek jiyanek xweş e, ciyê wekhevî ye, ciyê wî bike mafê xwe, ciyê wî şirîk be, piştdar be li Sûriye, li Sûriye welatê me tevayî welatê Kurd û Ereba û netewên din e. Zindan ne ciyê miletê me ye. Ciyê miletê me heyata xweş e. Û bi girtinê doza me çareser nabe. Doza me çareser dibe bi dan û sendinê. Divê çareser bibe. Ev doz wê bimî li erdê. Wê girtî timî hebin. Girtî timî wê nîşana xebatê bin. Miletek bibêje ez xebatê dikim divê girtî hebe. Hevalê Şêx Alî wê ne yê ewil be û ne yê talîm be. Wê timî girtî hebe heta doza me li erdê bimîne. Heta mafê me, heqê me nekev destê me wê timî girtî hebe. Wê xebata me berdewam be. Tecrûbeyê isbat kirî jî di bi zindana û bi girtinê xebata me nesekiniye û nasekine. Wê xebata me berdewam be heta miletê me çarak ji doza wî re bê dîtin, heta miletê me mumethilek jê re bîtin, îtîraf û mumethilî wî bê kirin, doza wî çareser bibe, mafî wî peyda bibe. Nîzam rejîm bi hevalê me Şêx Alî re xesirî. Bi girtina wî armancê xwe neheqand. Xwestin bi girtina hevalê me Şêx Alî bixwazin hevalê me bitirsînin, namakê rêkin ji tevgera Kurdî Sûrî re, namakê rêkin ji tevgera Demokratî Sûrî re, ew name negiha ciyê xwe. Xwestin rola partiya me bisekinînin. Rola wê, tevgera wê, xebata wê ji bo lêvegerek kurdî, ji bo pêşketina daxuyana Şamê. Ew name dîsa ez dibêjim negiha ciyê xwe. Miletê me xebat, hevalê me xebata xwe zêde kirin. Di girtina hevalê me Şêx Alî tevgera kurdî pirtir nêzîkî hevdu bû û tev partiyên kurd ciyê spasiyê ne. Tev di bi hevdûrê li pişt hevalê me Şêx Alî sekinîn û li pişt doza xwe sekinîn, pişt doza dîmoqratiyê sekinîn. Spasî ji bona Tevgera Netewî Dîmoqratî ên bi deha komele û rêxistin tev li pişt hevalê me sekinîn, ji bo berdana wî daxuyan derxistin, bi hezara xelk piştgir bûn. Dîsa spas ji we re, spas ji xebata we re, wê xebata me berdewam be heta em bigihên mafê xwe û dîsa spas ji we re û saeta we xweş. Bijî Yekîtî. Bi rastî îro dewat e. Bi rastî hîro xiyaya yekîtî ye. Bi xiyaya miletê Kurd xebatkar xebatkarên xwe ber nadê, dengê xwe tim tev xebatkara ye. Pir dizanim ku hevalê me yê hêja û delal pir digot. Çareserkirinek hebe ji doza Kurdan re ê bi rêka demokrasiyê ve, bi rêka naskirina xelkên din, bi rêka hevalên me yê din çi qoyên erebî bin, çi wê kurdî bin, em bi tev bi hev zanibin doza me çi ye. Bi demokratiyetê, bi rêka demokratiyetê em ê kanibin bi xelkê naskirin bidin doza me çi ye. Doza me Kurda yê bi sere bibe ciyê me bi rastî ne heps û zîndan in. Ciyê me jiyan e, jiyanek wek xelkê tev. Bi gotinek. Sekreterê Hizba Azadî Heval Mistefa Cuma Kerem ke Hurin. Silav û rêz bo hemû kesên beşdar. Silavek germ navê Partiya Azadî ji Dêrîkê hetanê Efrînê. Ji hevalê me yê hêja Şêx Mihêdîn Şêx Alî re, ji hevalê wîna re, ji partiya wîna re karim bêjim girtin Kurda xurt dike. Girtin pirsa Kurdî mestir dike. Girtin me baştir li hev girê dide, baştir helwesta siyasî kurdî pêş dixe, xurttir dike di rûyê dijmina de. Girtin ne çareserî ye ji bo pirsa kurdî. Çareseriya pirsa kurdî.